Mamosteyên zanîngeha Dicleyê ên ku ji kar hatibûn avêtin, li Sendîkaya Mamosteyan Eğitim Senê dest bi semînerên Akademiya azad kirin. Di dema rewşa warte de sî biryarnameyên hikmê qanûnê de hatin îlankirin ku nêzî 6,000 mamosteyên zanîngehan ji kar hatin avêtin. 1,100 mamoste dema pevçûnên qedexeyên derketinê derve li dijî şer daxuyaniyek dabûn û gotibûn ku em ne şîrikê vî sûcî ne. Mamosteyên ku îmza avêt bûn binê vê daxuyaniyê yek bi yek ji kar hatin avêtin. Tu ku imza avêtin nemane Üniversite Dicle'de. Bandoreke giran li ser mamostan hat kirin, hatin binçav kirin, kompüterê wan, telefonê wan hatin desteser kirin. Xebatê wan ê zanînê ku dimeşandin hatin qut kirin, ji xebatê xwe ji xwendevanê xwe hatin dûrxistin. Îro pevecî em dixwazin hêdî bên cem hev ya da rolê me çi ye? Rolê me zanîn e, zaniyarî ya da işte gel ronîkirina gel e. Heta ji destê me bê em wê rêda em ê bimeşin. Sendika Alîkariya Aborî jî dide mamosteyên ku endamê Sendikaya Eğitim Senê ne. Fatma Budak yek ji rêvebira Sendikaya û li ser rewşa mamosteyan zaniyariyên dide dengê Amerîkayê. Derdora du salê ê li hemberî sîstema pergala devletê disekinin îxraçkirin dest pê kirin. Wan naxwazin ne li dibistana ne li zanîngeha ne ji deverê dina cî bigirin û bixebitin. Armanca wan yê fikrî azad difikirin wan ji van saziya ji zanîngeha derxin kî li hemberê wan tu kes nebînin. Güney Tanrıverdi jî dibêje mamosteyên ku bi gotinên hikûmetê tev negeriyan ji kar hatine avêtin lê weke sendika ew ê piştgiriya xwe bidomînin ji bo tekoşîna mamosteyan. Gotinên hikûmetê nekirine li gor xwe tevgeriyane ji ber wê hatine îxraçkirin. Lê em ê piştgiriya xwe û berxwedana xwe em ê berdewam bikin. Yek ji rêvebirê sendikayê Abbas Şahîn destnîşan dike ku erka rewşenbîran ew e ku li dijî zordestî û neheqiyê dengê xwe bilind bikin û akademisyen jî ji ber ku li dijî şer dengê kirin hatin ceza kirin. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.